Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed. Birayên ezîz, ev vîdeo dewama vîdeoa 21 ye. Vêca me got vel erbaetu vel îşrûne 24 dema mexrecê me 24 be ewl dibe bilind dibe îla sebeatin ve îşrîne dibe 27. Kebinteynî wek du keça ve ebeweynî dê û bav hebin ve zewcetin pîrek hebin. Vêca ve în temaselel ededanî fezake. Eger ededên me mumasil bin, du şeş hebin mesela tê de, zaten em yekî dikin aslê meselê. Du sê hebin, em yekî dikin aslê meselê. Ve în ixtelefa, eger muxtelif hebin, ve feniyel ekseru bil eqellî ya mezin bi ya kiçik fena dibit. Em bêjî şeş e. Pê sisê ye, şeş du cara sisê fena dibit. Neh û sisê ye, sê cara sisê neh fena dibit. Merreteynî fe eksere fe mutedaxilanî ev mutedaxilin keselasetin measidetin ew tis'etin sê digel şeşa bit, şeş du cara pê onda dibit. Neh digel sisiya bit, neh sê cara pê sisiyê onda dibit. وإن لم يفنهما إلا عدد ثالث فمتوافقانه اگر عدد دی و فنات کد ام موافقه هبن بجزئه بجزء خوا که اربعة و ستة چهار هبت و شش هبت بالنصف او نصفه يعني او شش تو نکاری بلمیشه چاره بکی اما تو چاره جید کاری بلمیشه دوه بکی تو ششه جید کاری بلمیشه دوه بکی. و این لم یفنهما الا واحد اگر یک و فناده که تباینا ام مباینن که ثلاثة و اربعا وکی چاره و سسیه مباین هبن ده و تمامی لحدو در بره. والمتداخلان متوافقانی رقم کو متداخل بن همان دمه ده موافقن لبله و هم رقم کو موافق بن نه متداخلن هر وقتی ولا عکسا عکسا نین. ev عباره کو me xwend vîdeo 21 de û nûhû jî me dewam kir ev ev em ê çekin. Mesela me got wextê waris hemî yek bin. Ev pênc kur hene na pênc kur me malê we kir pênc ev eslê meselê wî pênc me her yekê we yek da. Vê de sıkıntı nîne. Sıkıntı nîne her yekê me behra we daye we. Vêca wextê ku بله. Vê de kurek heye, kurek heye, kurek heye, keçik heye, keçik heye, keçik heye. Ev sê kur عدد serê we bûn şeş, sê keç jî bûnin neh. Ededê serê we meş neha girt. Aslê vê meselê jî em ji neha dikîn. Di vê de mîsalek dî daye, mêr heye, xuşk heye, nîv û nîv e. Nîve û vê de jî behre wê nîve. Ededê ev her du reqemê hene mutemasil in. Nexwe em ê yekê jî girîn, em ê kin aslê mesela xwe. Di vir de di vir de xuşk heye nîv standiye. Pîrek heye pîrik heye şeş yek standiye. Du birayên ummê hene sülû standine. Ev e sê heye û şeş heye di du heye. Ev mutedaxil in. Ev dikeve zikê vê de. Ev jî dikeve zikê vê de. Nexwe em ê vê şeşê jê girîn bîn kî dê, em ê bîn vê dê kin eslê mesela xwe. Eslê vê meseleyê şeş e û em ê belav kin. Di vê dê de vê ca pîrik heye, pîrek heye, heştyeke simûn e. Dayik heye sudus e, şeş yek e, kur heye esebe ye. Me got çi? Me got şeş û heşt muwafiqê hev yê bi nisf in. Şeşê bike sê yan di du bêrmîj ke sê derdikeve. Sê cara heşt bû 24. Heştê di du bêrmîj ke çar derdikeve. Çar cara şeş dîsa bû 28. Eslê vê mesela me bûn 28. Me got ewl. Me behsa ewlê kir. Me got ewl çi ye? Û me behsa ew jî kirin hinek. Ewl di lughet de ji wê tişta bilind bibe yan zêde bibe re tê gotin. Di îstîlaha ilmê feraidê zêdebûna sehman e û kêmbûna behran e. Kesê pêşiyê bi ewlê hukm kirî Îmamê Umer e, li pey wî re îcma li ser çêbûye, car heye behrên zewîlfurûda ji mîqdarê terîkê zêdetir bin, dema wariz zewc û du xwişk şeqîqe bin, ji zewcê re nisf û ji her du xwişkan re jî sulusan, behrên wan dibin heft, eslê meselê şeş bûye heft, ji vê meselê re tê gotin aîle. Mesela eslê meseleyên ku ew li wa de çêbibin jî ev in. Ev e me got zelam heye nisf e, du xwişk hene sulusan e. Ê sê cara em mutebayin in. Sê cara di du bû şeş. Nîvê şeşê çend e sê ye. Sulusana şeşê çar e. Ev e sê û çar bûn heft. Eslê mesela me ne şeş e, belê. Eslê mesela me şeş e. Wextê em berê we din we bê hemdê me tu fekî mesela me çû heftê. Navê vê meselê ewliye ye. Di vir de vêca zewc heye nîv, du xwişk hene sulusan, dayik heye sudus. Aha. Me vê meseleyê şeşa girt. Çira evên hene dikevin vê de. Me reqema mezin danî vê dê şeş e. Zewcê me nîv da zewcê sê. Sulusan me da du xwişka çar û yek jî me da dayikê ev e yek. Yek û çar bû pênc, sêyî dî jî bû heşt. Eslê mesela me şeşê derbas bî çû heştê. Di vir de zewc heye nîv, du xwişk hene sulusan, dayik heye sudus. Em sudusê dikin eslê mesela xwe, nîvî me da zewcê sisê, sulusan me da du xwişka çar, yek me da dayikê jî yek, tu berhev bikî sisê û çar bûn heft, yek dî jî sisê û çar bûn heft, yek dî jî bûn heşt. Vê dê de gerek bibe heşt. Bele, vê dê de jî bibe heşt. Vê dê de dibe heşt. Bele nîv me da vê dê bû sisê, sulusan a vê jî çar e me dayê bû ev dayik jî şeş yek e, ev mesele jî dibe heşt, ev ne neh e. Ev dibe heşt. Belê heta carekê dî înşallah em ê bidomînin.